Rewşa çalakger Yûsif Îba yê li bajarê Torontoyê giran bûye û ew rakirin nexweşxaneyê. Zêdetirî 100 enternasyonalîst ji bo şermezarkirina komploya 15 Sibatê û çalakgerên greva birçîbûnê ketin ser riya Strasbourgê. Hevserok û parlamenterên HDP'ê gefa faşîzma AKP-MHP bi meşa xwe ya li Stenbolê vala derxistin. Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî çeteyên dewleta Tirk ya dagirker li Ezazê çalakiyek sabotajê pêk anîn. Wezîrê Parastinê Amerîkayê diyar kir ku çeteyên DAIŞ'ê hîna li cîhanê xwedî bandoreke xurt e. Ji navenda nûçan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir niha jê berfirehya nûçeyên me yên danê êvarê. Dirêjtirîn çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger a hevseroka KCD'ê Leyla Guven di roja xwe ya 96an de ye ji bo piştevaniya bi çalakiya Guven re jî rojane çalakiyên cor be cor têne lidarxistin. Îro li Stenbolê amadekariyên meşekiya girseyê hatibû kirin Faşîzma hikûmeta akp û MHP a ku dîktatoriya wê Tayyîp Erdogan serkêşiya wê dike, gef li hevserok û parlamenterên HDP'ê xwaribû ji bo îro li Stenbolê nemeşin. Hevserok û parlamenterên HDP'ê gefa faşîzmê vale derxistin û meşa xwe jî li dar xistin. Çalakiyên greva birçîbûnê yên bi armanca rakirina tecrîda ser Rêber Ocalan bi pêşengtiya Hevseroka KCD'ê Leyla Guven dest pê kirine, dewam dikin. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven di roja 96an de ye. Rewşa tenduristî ya Guven roj ji rojê xerabtir dibe û gelek zehmetiyan êdî dikişîne. Lê tevî hemû zehmetiyan jî Leyla bi israr e ku çalakiya xwe heta pêkanîna daxwazên xwe bidomîne. Her wiha berxwedana li zîndanan jî ku zêdeyî 300 girtî ketine grevê di roja 58an de ye. Wekîlên Partiya Demokratîk a Gelan HDP ji bo piştgiriyê bidin berxwedana Leyla Guven û tecrîda ser Rêber Ocalan şermezar bikin li Stenbolê meşek organîze kirin. Meşê ji qada Teksînê heta qada Galatasarayê hat lidarxistin. Beriya meşê bi sedan polîsan qada Teksînê dorpêç kirin. Wek her carê Polîsan zext li parlamenteran kir, lê parlamenteran meşa xwe domandin. Di kêliya astengiyê de parlamentera HDP'ê ya Îlehê Ayşe Acar Başaran axifî û wiha got, Biçin silav li wezîrê xwe Suleyman Soylu bikin. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan jî wiha bersîv da Suleyman Soylu, Meşa me li ser fermana Suleyman Soylu hat astengkirin. Divê tu baş bizanibe ku bi astengkirina meşa wekîlan mirov nabe zilam. Her wiha Hevserok Sazayî Temelî wiha bertek nîşanî astengiyê da, Eger hûn dixwazin wêneya tecrîda li Îmraliyê bibînin, ew wêne ev e. Wekîlên HDP'ê bi daxuyanî û çalakiya rûniştinê astengiya polîsan şermezar kirin. Wekîlên HDP'ê bi berzkirina sloganên Leyla Guven rûmeta me ye, Bijî berxwedana zîndanan, Jin jiyana azadî meşiyan. Platforma Şopandina Greva Birçîbûnê derbarê tenduristiya Hevseroka KCD'ê Leyla Guven û girtiyên ketine greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger de daxuyaniyek da. Platforma Şopandina Greva Birçîbûnê bi armanca balê bikişînin li ser rewşa tenduristiya çalakgerên greva birçîbûnê yên li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan dest bi çalakiyê kirine, raporek ku amade kirine parve kirin. Platformê rapor li avahiya Komeleya Mafê Mirovan ya Amedê parve kir. Pêkhateyên platformê bal kişandin li ser xeteriya tenduristiya çalakgeran û xwestin rayedarên dewletê û raya navdewletî bi lez gavan biavêje. Hevserokê Odeya Tabîban a Amedê Mihemed Şerîf Demîr ji raporta derbarê tenduristî û rewşa girtiyên ketine grevê de parve kir. Platformê diyar kir ku rewşa çalakgeran her ku diçe xerab dibe û ji bo kes ji jiyana xwe ji dest nedin bang li rayedarên dewletê û hêzên navneteweyî kirin ku gavan biavêjin. Bi nêzîkbûna bîstemîn salvegera komploya navdewletî ya li ser Rêber Ocalan li seranserê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Çalakî têne lidarxistin di vê çarçoveyê de li bajarê Qamişlo û Kobanê ji bo şermezarkirina komplo û piştevaniya bi çalakiya Leyla Guven re meşên girseyî hatin lidarxistin. Her wiha li Amûdê jî 110 kes ji şêniyê navçeyê ketin greva birçîbûnê. Bi sedan endamên HPC Jin yên Kantona Qamişlo ji bo şermezarkirina bîstemîn salvegera komploya navdewletî ya li ser Rêber Ocalan û piştevaniya bi çalakiya Leyla Guven re meşeke girseyî li dar xist. Serokê xwe ne û miletê me bi tevî û em hemê şervan in û em hemê fidekariyê Serok Apo welatê xwe ne û em înşallah em ê ser nigê xwe bin em û şervanê xwe tev em pişta serokê xwe naberdin heta tecrîda ser Serok Apo newê rakirin. Çiqa bikin neke hemberî berxwedana bi hemû mukewînatê me ji ber umut demokratiyê Ereb, Siryan, Kurd em hemû rabûnin li çalekê xwe li meşê xwe em ê berxwedana salekê jî bikin ku em karibin rêberê rêbera ji neqeba çar dîwara derxînin. Li ser navê HPC Jin axaftin hatin kirin û wiha hate gotin, Em bi vîna jinan nahêlin ku dewletên dagirker bigihêjin armanca xwe. Me ev vîn ji Rêber Apo girtiye. Em ê li dijî tecrîdê bi vîna xwe xurttir têbikoşin. Em dibêjin ewa kes nikare roja me tarî bike. Li Kobanê Yekîtiya Jinên Ciwan yên Rojava bi slogana Bi rihê Arîn Mîrkan em ê dîwarên Îmraliyê parçe bikin meşek li dar xist. Em komployê ser seroketî em şermezar dikin tedî yînî saya wî û fikr û felsefa wî em îro hatin gihîştine vê rojê yanî ku behsa mafê jin dikir û azadiya jin dikir em jî hîro ji bo wî em meşekê li vê derê dar dixine heya gundê Elpelûrê ji bo Rêber Apo. Û em ew tecrîda giran li ser Rêberê Gelê Kurd em baweyekî mezin em şermezar dikin. Meşvanan gotin hêza jinan a ku têk naçe wê komployê bişkîne. Meclisa Kantona Şehbayê jî bi heman armancê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku heta roja îro jî Komplo li dijî hebûn û çanda gelê Kurd didome. Her wiha bang li civaka navdewletî hate kirin ku erka xwe ya dîrokî pêk bînin da ku Rêber Ocalan azad bibe. Kongra Star jî bi heman armancê civîneke berfireh ji hêzên parastina civakî jin re li dar xist. Civîn li hola Kampa Serdem a Kantona Şehbayê hat lidarxistin. Di civînê de ji rêveberên Kongra Star a Kantona Efrînê Zelal Xebat axivî û destnîşan kir ku Ocalan di girtîgeha Îmraliyê de komplo têk bir û divê asta têkoşînê were bilindkirin. Li Amûdê jî Kongra Star konê çalakiyê veda. 110 kes ji şêniyê navçeyê tevlî grevê bûn. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Hemû kesê li vir hazir, hemû kesê kerin greva birçîbûnê, em wan ji dil û can silav dikin û himêz dikin. Hevalê hêja, ev greva me ji bo. Berxwedaniya li Başûrê Kurdistanê ya Nasirî Az jî di roja 83 de ye û tevî rewşa giran jî Yağız di çalakiya xwe de bi biryar e. Li Wargeha Penaberan ya Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê jî koma bîstan çalakiya dorveger dewr girt. Berxwedana li dijî tecrîdê li Başûrê Kurdistanê jî bi komên nû didome. Greva birçîbûnê ya bêdem û dorveger a li Nûnertiya HDP'ê ya Hewlêrê di roja heştî û sisiyan de bi biryardarî didome. Koma 42yan çalakiya greva birçîbûnê dewr girt. Azadiyê hatine avîtinê îdî virha paş de avîtin ne mimkûn e yê pêş de jî her bimeşin û dîsa piştgiriya hemû kesêk em bêjin mîna yek demokrat in yek Azadîxwaz in bi pêşengtiya wan ve ev çalakiyana hey jî her yê ber daha girseyî yê mezin jî bibin û yê encam jî bigire vê baweriyê de ne. Greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger a endamê Meclisa HDP'ê Nasir Yaxiz jî dewam dike û her ku diçe rewşa tendirustiya Yaxiz xirab dibe. Çareseriya Rojhilata Navîn di deriyê Îmraliyê de ye. Û em ji gelê xwe dîsa bangaziya xwe dikin ku îro her çiqas çi rewşa hevalê me ne baş dibe, her çiqas çi ev grevê me yê birçîbûnê dikevin qonaxeka xeteriyê. De dem dema ku îro êdî gel vê tecrîdê qebûl neke, dem dema ku derkevin qada çalakiyê xwe yê demokratîk hê pêştir bixe. Dawiya wê çi dibe bila bibe, em ê heya dawiyê li ber xwe bidin. Çalakiya greva birçîbûnê ya li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî jî ku ji şazdeyê Kanûna sala 2018 an dest pê kir, di roja 58 an de ye. Koma bîstemîn bi slogana Kes nikare roja me tarî bike çalakî dewr girt. Her wiha çalakiya bêdem û bêdorveger a endama Koordînasyona Meclisa Eştar Fadîla Tok jî 23 roj li pey xwe hiştin. Diyê wê hê fireh dibe, daweta azadiyê mezin dibe, berxwedan bilind dibe û em ê vê berxwedanê bigihînin serkeftinê. Em ê fikrê aşîtiyê, biratiyê, wekheviyê em ê bipêçîn, bixemilînî li Kurdistanê, li tevayî Rojhilata Navîn belav bikî. Çalakiya greva birçîbûnê ya li Silêmaniyê jî di roja şêstan de ye. Şêniyên ji Sine, Kerkûk û Cizîra Botan di greva birçîbûnê ya li Silêmaniyê de gihiştin hev. Çalager di wê baweriyê de ne ku wê teqez berxwedana wan û tevahî hevalê wan bi ser bikeve. Berxwedaniya li Şingalê jî di roja 36 an de dewam dike. Greva birçîbûnê ya bê dawî û bê dorveger ya li bajarê Strasbourgê Franseyê jî bi biryardarî di roja xwe ya 57 de ye. Rewşa çalakgerê greva birçîbûnê Yusuf Îba ku li bajarê Torontoyê Kanadayê ku ev sî roj e dewam dike, giran bûye û ew rakirin nexweşxaneyê. Her wiha li seranserê Ewropayê ji bo komploya pazdehî Sibatê jî çalakiyên şermezarkirinê têne lidarxistin. Çalakiya berxwedana li Strasbourgê ya Fransayê ku bi 14 Kurdistaniyan dest pê kirî di roja 57 de ye. Tevî rewşa tenduristiya çalakgeran giran e, çalakî bi vîneke xurt didome. Vê carê komek ji Yekîtiya Karsazên Kurd li Fransayê serdana çalakgeran kirin. Bi navê komê Mehmet Şûbaşî axivî û got, Şert û merc çi dibin bila bibin, divê em xwedî li berxwedana wan derkevin. Bi heman armancê çalakiya bêdem û bêdorveger a Şiyar Xelîl li bajarê Nuremberg ê Almanyayê roja heftan a Mistefa Toskan ê li Duisburg û Yusuf Îba ê li bajarê Toronto yê Kanadayê roja sî de dewam dikin. Careke din rewşa Îba giran bû ew rakirin nexweşxaneyê. Çalakiya Şivan a Goklo û Sultan Yîgît li paytexta Avusturya Viyanayê di roja dehan û ya Îmam Şîş a li Galar a Brîtanya jî di roja 57 de didome. Ji rojnameyên Avusturyayê, Osterç, berxwedana her du çalakgerên li Viyanayê Şivan a Goklo û Sultan Yîgît kire rojeva çapemeniya xwe. Nûçe bi sera navê Du ciwanên Kurd di rojiya mirinê de ne hate nivîsîn. Ji bo şermezarkirina komploya navdewletî ya li ser Rêber Ocalan Kurdistaniyan li bajarê Marsîlya yê Fransayê û li Toronto yê Kanadayê çalakiyek pêk anîn. Kesên beşdarî çalakiyan bûn diyar kirin divê her kes destekê bidin çalakgerên girava birçîbûnê û dengê wan bilind bikin. Bêtirî sed enternasyonalîst ji bo şermezarkirina komploya pazdehê Sibatê û silavkirina berxwedana çalakiyên greva birçîbûnê ketin li ser riya Strasbourgê û dest bi meşa xwe ya dirêj kirin, meşa dirêj jî wê pênc rojan dewam bike. Ji welatê Luksemburgê baskê sêyemîn dest bi meşa dirêj kir. Nêzî sed enternasyonalîstên ji Almanya, Fransa, Amerîkaya Başûr, Îtalya, Portugal, Belçika û Holandayê cihê xwe di meşa dirêj de girtin. Armanc ji vê çalakiyê şermezarkirina komploya navdewletî ya li dijî Rêber Ocalan û silavkirina berxwedana çalakgerên greva birçîbûnê ye. Meşa dirêj a 200 kîlometre wê pênc rojan dewam bike. Beriya meşa dest pê bike li pêşiya Avahiya Edaletê ya Ewropayê daxuyaniya çapemeniyê hate dayîn. Di daxuyaniyê de peyama çalakgerên greva birçîbûnê yên li Strasbourgê hate xwendin. Çalakgeran di peyama xwe de diyar kirin ku meşa ji bo azadiya Rêber Ocalan wê ti sinoran nas neke û heta serkeftinê wê bênavber dewam bike. Piştî xwendina peyamê, çalakger bi hilgirtina posterên Rêber Ocalan û wêneyên çalakgerên greva birçîbûnê ketin li ser riya Strasbourgê. Bi rasthatina salvegera bîstan ya Komploya Navdewletî Partiya Karkerên Kurdistanê pkk daxuyaniyek da Komîteya Rêvebera pkk teqez kir ku gelê Kurd bi biryar e ku di salvegera komployê de tecrîda li ser Rêber Ocalan bişkîne. Têkildarî salvegera bîstan a Komploya Navdewletî li dijî Rêber Abdullah Ocalan, Komîteya Rêveber a PKK'ê daxuyaniyek da. Komîtê hemû şehîdên pêngava kes nikare roja me tarî bike bi bîr anî û wiha got, Komploya panzdeh Sibatê ya li dijî Rêber Ocalan derbasî sala xwe ya 21an dibe. Di serî de Rêber Apo, gelê Kurdistanê di vê pêvajoya bihorî de li dijî pergala îşkence û tecrîdê ya Îmraliyê berxwedaneke mezin nîşan da. Em weke Tevgera Azadiyê ya Kurdistanê salvegera komployê bi pêngava berxwedanê ya em ê tecrîdê bişkînin, faşîzmê hilweşînin, Kurdistanê azad bikin pêşwazî dikin. Bi pêşengiya Hevseroka KJD Leyla Guven pêngaveke azadiyê ya dîrokî hatiye destpêkirin û ev berxwedan li her devera Kurdistan, Rojhilata Navîn û cîhanê belav bûye. Komîteya Rêveber a pkk bi bîr dixe ku komploya navdewletî nehê cotmeha sala 1998 an ji aliyê rêveberiya wê demê ya Amerîkayê ve hate destpêkirin û wiha dewam dike. Di şexsê Rêber Apo de hêzên mîna Îsraîl, Engeltere, Rûsya, Fransa, Almanya, Misir û Yewnanistanê bûn beşek ji pergala Amerîkayê. Di encama vê bêbextiyê de Rêber Apo dîl hate girtin. Di salvegera bîstan a komployê de em bang li van hêzan dikin da ku pergala îşkence û tecrîdê ya li Îmraliyê bi dawî bikin û vê deqa reş li ser eniya xwe pak bikin. Li aliyê din hemû kesên ji xwe re dibêjin em dijberên faşîzmê ne jî, lazim e li hemberî tecrîda li Îmraliyê bibin xwedî helwest û destek bidin têkoşîna gelê Kurd. Komîteya Rêveber a PKK'ê diyar kir gelên Kurdistanê 15 Sibatê weke Roja Reş ragihandiye û wiha got. Rêber Apo 15 Sibata 1999an weke roja qirkirina Kurdan pênase kir û li dijî wê banga têkoşîna azadî û demokrasiyê li me dike. Li ser vî esasî em tevger û gel li her derê bi geravên birçîbûnê, meş, mitîng, protestkirin û çalakiyên gerîlayan bi pêngava berxwedanê salvegera komployê pêşwazî dikin. Bi vê armancê lazim e her kes bizanibe ku gelê Kurd di warê şikandina tecrîdê de bi biryar e. Êdî ti hêz nikare li pêşiya berxwedana gelê me bibe asteng. Her Kurd ew ê qada ku lê ye bike qada berxwedanê. Dibe ku di her kêliyê de li ser axa Sûrî dawî li hebûna çekdariya çeteyên DAIŞ'ê were anîn. Şervanên Qesedê di van kêliyan de li gundê Buxaza Jorîn ku navenda dawiya çeteyên DAIŞ'ê ye, dor li wan asê kiriye. Qonaxa dawiya pêngava bagera Cizîrê bi encamê ve diçe. Ji yazdehê Îlona sala 2018 ve şervanên Qesedê ji bo dawî li hebûna terorê ya çeteyên DAIŞ'ê bîne di nava şereke giran de ne. Di encama vê berxwedaniyê de rêkxistinên çeteya ku demeke beş beşeke mezin ji axa Sûrî û Iraqê dagir kiribû, niha tenê li nava gundeke asê maye. Nûçeganê televîzyona me Hoşeng Hesen ji eniya şer a Boxaza Jorîn ragihand ku çeteyên li ber tinebûnê ne îro hewl dan êrişe çeperên şervanên Qesedê bikin. Di encama bersivdayînê de şereke giran li derdora gund qewimî û hê jî dewam dike. Bi sedan şêniyê navçeya Amûdê şehîdên pêngava bagera Cizirê bi merasîmekê li goristana Şehîd Îsmaîl oxir kirin. Şervanê YPG'ê Dilbirîn Hac Yûnis bi nasnav Dilo Hesekê di qonaxa dawiya pêngava bagera Cizirê de şehîd bû. Bi sedan şêniyê navçeya Amûdê piştî ku cenazeyê şehîd ji Meclisa Malbatên Şehîdan wergirtin û bi karwanekê ber bi goristana Şehîd Îsmaîl ve ketin rê. Li goristanê piştî merasîma leşkerî li ser navê Meclisa Malbatên Şehîdan û YPG'ê axaftin hatin kirin. Kesên ku axivîn soz dan cangorên azadiyê ku li ser riya wan bimeşin. Di dawiya merasîmê de girseya gel cenazeyê şehîdan di nava sloganan de spartin axê. Bi qonaxa dawî ya pêngava Bagera Cizîrê re hejmara çeteyên DAIŞ'ê yên biyaniyên ku bi saxî hatine girtin jî zêde bû. Lê piraniya welatên xwediyên van çeteyan xwe nadin ber ku van çeteyan bibin li gel xwe û wan dadgeh bikin. Di operasyonên Yekîneyên Taybet ên YPG'ê de zêdeyî 2700 DAIŞ'î hatin girtin û niha li girtîgehên li Rojava û Bakurê Sûrî ne. 800 ji wan welatiyên 46 welatên cuda ne ku piraniya wan welatên Rojavayî ne. Rêveberiya Xweser demeke di serî de Amerîka bang li Fransa û Almanya dike ku bi erkê darzandina DAIŞ'iyên biyanî rabin. Li hemberî vê bangê, Rêveberiya Parîsê beriya niha ket nava tevgerê da ku welatiyên xwe yên li nava DAIŞ'ê bînin Fransayê û wan dadgeh bike. Heta niha di vê warî de Hikûmeta Federal a Almanyayê xwe li bêdengiyê daniye. Lewma nayê zanîn bê Rêveberiya Berlînê ji bo zêdeyî sed welatiyên xwe yên di destê YPG'ê de û piraniya wan jin û zarok in wê çi bike. Di rewşa heyî de bêhtirî 15 çeteyên DAIŞ'ê yên Alman ku hêzên ewlekariyê li wan digerin di destê YPG'ê de ne. Têkildarî mijarê Şêwirmendê Wezareta Karê Hundir a Almanyayê Steven Meyer daxuyaniyeke da û wiha got, Welatiyên Alman ên li Iraqê û Tirkiyê dikarin vegerin Almanyayê. Lê belê ev rewş ji bo yên li Sûriyê derbas nabe. Tenê zarokên ji dayikên Alman ên endamên DAIŞ'ê dikarin bên Almanyayê. Mayer îdia kir ku sedema vê yekê jî ew e ku welatiyên Alman ên di destê DAIŞ'ê de ne nikarin ji mafê konsolosxaneyê sûdê werbigirin û got, Ji bo zarokên wan mîna malbetên xwe radîkal nebin divê ji aliyê dewletê ve werin mezinkirin. Rayedarê hikûmetê ragihand zarokên ku dayik û bavên wan Alman bin û li Sûriyê ji dayik bûne yekser dibin welatiyên Almanyayê û wiha dewam kir, Divê eleqeyeke taybet ji van zarokan re were nîşandan. Têkildarî hebûna çeteyên DAIŞ'ê Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê diyar kir ku çeteyên DAIŞ'ê li cîhanê xwedî hebûneke xurt e di heman demê de Generalê Amerîkî Joseph Votel jî destnîşan kir ku hejmara çeteyên DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyeyê bi hezaran e. Hebûna DAIŞ'ê ya çekdariyê dît qonaxên xwe yên dawiyê de ye. Lê belê ev rêxistina çete hîna li gelek deverên cîhanê çalak e. Nexasim ku şaneyên wê yên razayî li gelek deveran belav bûne. Dengê Amerîka li ser zimanê Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Patrick Shanahan got, DAIŞ li cîhanê xwedî hebûneke xurt e. Şervanên Qesedê di baregehên dawî yên çeteyên DAIŞ'ê li rojhilatî Sûriyê de çeteyan tune dikin. Wezîrê Amerîkî ji rojnamevanan re behsa pêşketinên li ser erdê kir û destnîşan kir ku di çarçoveya pêşketinên li Sûriyê de tê wateya ku hatine tunekirin û pêşketina wan li geliyê Çemê Ferata Navîn pir mezin e. Her wiha Patrick Shanahan da zanîn ku ew ê di vê hefteyê de Bi hevalbendên xwe yên NATO'yê re bicivin û têkildarî alîkarî operasyonên ewlekarî yên di dema vekişînê de nîqaş bikin. Li aliyê din jî kanala CNN ya Amerîkî li ser zimanê Generalê Amerîkî û Fermandarê Biryargeha Navendî ya Amerîka Joseph Votel ragihand ku hejmara DAIŞ li Iraqê û Sûriyê bi hezaran e. Joseph Votel diyar kir ku metirsî û gefa DAIŞ'ê li herêmên Sûriye û Iraqê heye û wiha got, DAIŞ li herêmê belav bûye, şervan û fermandarên wê hene. Hin alî hene ku karê wan hêsan dikin. Rast e DAIŞ li ber tunebûnê ye, lê hîn îdeolojiya wan li herêmê heye. Generalê Amerîkî da zanîn ku hêzên Amerîkayê wê li gorî biryara Serokê Amerîkayê Donald Trump vekişin lê dema vekişandinê diyar nekir. Beriya bi çend rojan jî heman generalî gotibû, agahiya wî ji biryara vekişînê tune bû û divê hêzên Sûriyeya Demokratîk werin parastin. Her wiha hefteya derbasbûyê Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo gotibû, Dema Dewletên Yekbûyên Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne, dev ji erka tunekirina çeteyên DAIŞ'ê bernade. Binpêkirinên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê li Efrînê dewam dike, vê carê gule berdan karekê temenê wê 80 salî û ew birîndar kirin, li aliyeke din darên li gora Şêxmûs Nîzlî jî qut kirin. Malpera çalakvanên Efrînê ragandin ku çeteyên dewleta Tirk ya dagirker ên. bi navê Cebet El Şamiye li gundê Qentera yê Mabata gule berdana kareke 80 salî yê bi navê Elî Qendir yê ku li nava zeviyê xwe bû. Di encamê de kalê temenê xwe 80 salî birîndar bû. Li gorî agahiyan rewşa kalê ku temenê xwe 80 salî jî pir dijwar e. Li aliyeke din jî heman çavkaniyan ragihandin ku çeteyan darên belotê yên li deşta meydanê yên di nava gora Şêxmoz Inzlî yê li gundê Kewandiyê navçeya Racoyê de jî qut kirine. Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî çeteyên dewleta Tirk ya dagirker li Ezazê çalakiyek sabotajê pêk anîn. Di encamê de erebeyek hate teqandin û sê çete jî bi giranî birîndar bûn. Hêzên Rizgariya Efrînê têkildarî çalakiyên daxuyaniyeke nivîskî weşand. Li gorî daxuyaniyê, dehê Sibatê şervanan Hêzên Rizgariya Efrînê li gundê Keferkilbîn yê bajarê Ezazê li dijî komeke çeteyên dewleta Tirk ya dagirker yên derketibûn dewriyekê çalakiyek sabotajê pêk anîn. Di encama çalakiyê de erebeya çeteyan hatiye teqandin û sê çete jî bi giranî birîndar bûne. Wezîrê Parastinê yê Dewleta Tirk ya dagirker Hulusi Akar bi Wezîrê Parastinê yê Rûsyê Sergey Şoygu re li ser rewşa Sûrî li hevdîtinek pêk anîn. Hevdîtin li ser daxwaza Tirkiyê li Enqereyê pêk hat. Piştî hevdîtinê daxuyaniya destpêkê ji aliyê Hulusi Akar ve hate dayîn. Akar got, Ev hevdîtin ji bo berjewendiyên her du welatan geleke girîng e. Sergey Şoygu jî diyar kir ku ew li ser gelek mijarên têkildarî Sûriyê axivîne û got, Em hêvî dikin ku em li ser hinek xalan bigihêjin hev. Hat zanîn ku di civînê de weke sereke rewşa Idlibê di nav de bi awayeke giştî jî hatiye nîqaşkirin. Dewleta Tirk ya dagirker ya ku bi peymana Soçî çeteyên xwe ji êrişa Rûsya û rejîmê parastibû û dem diyar kiribû nekarî soza xwe pêk bîne. Her çiqasî hewl dide rojava li Idlibê bide guhertin lê zextên Rûsê yên li ser Tirkiyê li Idlibê jî tengav kiriye. Nerazîbûn û bertekên li dijî girtin û binçavkirina sivîlên li Başûrê Kurdistanê jî zêde dibe. Hevserokê Eniya Demokratîk a Gel Diktor Kamuran Berwarî diyar kir ku binçavkirinên piştî serhildana Şêladizê û Dêralokê çêbûn rewşa li Başûrê Kurdistanê xistiye metirsiyê û got, Qedexekirina çalakiyan tê wateya bi dawîanîna azadiya li Başûrê Kurdistanê. Piştî serhildana xelkê Şiladizê ya li dijî baregehên leşkerî yên dewleta Tirk a dagirker û şewitandina baregehên leşkerî, hêzên ewlekarî yên Behdînanê zêdetirî 90 çalakvan binçav kirin. Ji binçavkiriyan 18 kes hîn nehatine berdan û bi cezayê darvekirinê tên tawanbarkirin. Hevserokê Eniya Demokratîk a Gel û mamosteyê Zangeha Duhokê Dektor Kamuran Berwarî têkildarî mijarê ji ajansa Rojnews re axifî. Dektor Kamuran Berwarî nerîna xwe li ser mijarê wiha anî ziman. Deverê cuda cuda hatine kuştinê bi burdumankarê burdumana Tirkiya. Herwesa di nav devera Behdînan bi xwe jî gelek çalakvanê civaka sivîl hatine kuştinê û gelek kesayetî jî hatine berzekirin û ne diyarin heta vê gavkê. Ev e bû hokarek ku êdî li devera Behdîna hindekê bertengiya azadiya raderbirînê, azadiya bîr û baweran û azadiyê tak û azadiyê giştî peyda bibin. Ew tiştê Şêladizê çêboy Dêrelûkê bêguman derencamê înana leşkerê Tirkiya û dagîrkirina Tirkiya bû û ew hêrişê rojane yê firokê Tirkiya dikene ser herêma Behdînan û azadiya xelkî bi giştî têk didin. Mixabin em dibînîn rojane ew saziyê civaka sivîl kêm dibin yan têne girtin yan ser bi desthilatê ve ne. Herwesa tiştek bi navê opozisyon hel Behdîna nîne ku rolekê xwe yê karîger hebît wekû partiyê siyasî yan wekû hêzeka medenî yan çalakî. Ew metirsîdar e eger hat û çû êdî ji nekewê ve ew xirvebûn û kombûn û mesîre rêpîvan bêhne qedexekirinê. Çunku qedexekirina wan wate bi dûmahî hatina azadiyê li devera Behdîna û girtina va dûmahiya jî ev reşbigîriya çê. Li ser hilbijartina Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê re 134 roj derbas bûn. Lê ji ber pirsgirêkên di navbera partiyan de heta niha hikûmet nehatiye avakirin. Tê payîn ku di hevdeyê vê mehê de PDK û YNK ji bo pêkanîna hikûmeta nû û mijara Kerkûkê peymaneke siyasî îmza bike. Her wiha Parlamentera Tevgera Guran Gulistan Seîd jî got, PDK û YNK astengên sereke yên ji bo pêkanîna hikûmeta nû ne. Li ser hilbijartinên Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê re 134 roj derbas bûne. Heya niha jî hikûmet nehatiye avakirin, sedemê vê jî nakokiyên di navbera YNKê û PDKê ye. Hevdeyê vê mehê tê payîn ku Partiya Demokratîk a Kurdistanê û Partiya Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê ji bo pêkanîna hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê û mijara Kerkûkê peymanekî siyasî îmze bikin. Li gorî agahiyan PDK û YNKê li ser hinek mijarên bazirganî, aborî û parêzgeha Kerkûkê li hev kirine. Piştî vê peymanê hikûmet ava dibe yan jî wê weke xwe bimîne cihê pirsê ye. Têkildarî mijarê cîgirê Sekreterê Encûmena Navendî ya YNKê Zûbêr Osman ji ajansa Rojnewsê re axivî. Zûbêr Osman li ser armanca lihevkirina PDK û YNKê jî got, Armanc ji vê biryarê ew e ku em bikaribin di nava çar salên bê de bi hev re hikûmetekî birêve bibin. Her wiha hevsengiya siyasî ya li herêma Başûrê Kurdistanê çêbikin. Li aliyê din Parlamentera Tevgera Goran Gulîstan Seîd têkildarî heman mijarê ji ajansa Rojnewsê re axivî. Gulîstan Seîd nerazîbûna xwe ji bo paşxistina pêkanîna hikûmetê anî ziman û got, Çavê xelkê herêma Başûrê Kurdistanê li pêkanîna hikûmeta nû ye. Xelk li bendê ye ku pirsgirêkên heyî bê çareserkirin. Parlamentera Tevgera Goran Gulîstan Seîd di dawiya axaftina xwe de got, Mixabin pdk û YNK astengên sereke yên ji bo pêkanîna hikûmetê ne. Ji ber ku her du alî bi hev re negihin ti encamekê hikûmet ava nabe. Li navçeya Kelerê du ciwanên karker yên xelkê Rojavayê Kurdistanê mirî hatin dîtin. Polîsan li ser bûyerê lêkolîn dane destpêkirin. Du ciwanên karker yên ku ji Rojavayê Kurdistanê li navçeya Keler ya Germiyanê mirî hatin dîtin. Li gorî agahiyan ji polîsan hatine bidestxistin, her du ciwan di xaniyê ku tê de kar dikirin de mirî hatine dîtin. Heya niha nayê zanîn her du ciwan bi çi awayî jiyana xwe ji dest dane. Cenazeyê her du ciwanan ji bo lêkolînê kirinê jî şandine Tiba Edliya Kelerê. Polîsan derbarê bûyerê de lêkolîn dane destpêkirin. Siyasetmedarê Kurd Mehmûd Osman jî destnîşan kir ku Tirkiye dijminetiya Kurdan ya her çar beşên Kurdistanê dike. Mehmûd Osman diyar kir ku gelek îdiayên dewleta Tirk û hikûmeta AKP'ê hene Qaşo dostaniya Kurdan dikin. Lê kiryarên Tirkiyeyê rastiya wan nîşan dide, di hundirê Tirkiyeyê de bi milyonan Kurd dijîn û Tirkiye li dijî wan siyaseta qirkirinê û binçavkirinê dide meşandin. Mahmut Osman destnîşan kir ku ne tenê li Tirkiyeyê li her deverê gefên li hebûn û îradeya Kurdan dixwe. Osman bi domdarî wiha got, Efrîn mînaka herî berbiçav a vê yekê ye. Tirkiye Efrîn dagir kir, kuştin û koçkirinê li ser gelê wê pêk anî. Helwesta Tirkiyê ji referandûma ku li Başûrê Kurdistanê pêk hat jî rastiya dijminatiya Tirkiyeyê careke din derxist holê. Tirkiye di dijminatiya xwe de cudahiyê naxe navbera Kurdan. Namzetên hevşaredarên HDP'ê di çarçoveya xebatên hilbijartinê de li navçeya Nisêbînê li gel hemû astengiyan jî li navenda navçeyê meşek li dar xistin. Rêkxistina HDP'a Mêrdînê li navçeya Nisêbînê starta hilbijartinê da. Rêveberên hdp û DBP û gelek kes li ber avahiya partiyê civiyan. Namzetên HDP'ê li ser hemû hewldanên astengkirina polîsan jî meşa xwe dewam kirin. Namzetên Hevşaredariya Elihê, Wan, Payîz Ava jî di çarçoveya xebatên hilbijartinê de esnaf ziyaret kirin. Bi nêzîkbûna hilbijartina herêmî re dek û dolabên hikûmeta faşîst ya AKP'ê jî eşkere dibin. Nûnerê Lijneya Hilbijartinê ya Bilind ya CHP'ê Parêzer Mihemed Yakupoglu jî derbarê şertên ku hilbijartina 31 Adarê pêk were de agahî dan. Yakupoglu diyar kir ku bi destê Wezareta Karên Hundirîn û Wezîrê Parastina Neteweyî yê veguhestina hilbijarên bi rojeva sereke ye û got, Di hilbijarên berê de hîle û lîstikên hilbijartinê dihatin rojevê. Hilbijêrên sexte, hilbijêrên dubarekirinê jî diketin rojevê. Li Tirkiyê jalûziya siyasî heta aborî û rêveberiyê krîzek heye. Ev 16 sal in li Tirkiyê li berpirsyariya van sûcan tê gerîn. Yek ji taybetmendiyê desthilatdariya faşîst ew e ku ji encamên nebaş ên desthilatdariya xwe her tim kes û aliyên derve jî sûcdar dibîne. Di rastiya desthilatdariya Faşîzma hikûmeta akp û MHP'ê de di bin her biryar û kiryarên wan yên xerab de ew bi xwe dewlemend dibin, hesabê vê yekê jî gelê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dide. Ji ber vê yekê hin pisporên desthilatdariya AKP-MHP'ê weke desthilatdariya dizekan jî bi nav kirin. Li gorî îdiayên hikûmeta faşîst ya AKP'ê berpirsyarê van sûcdaran diyar e. Nasnameya van sûcdaran jî li gorî xwe û îdiayên xwe di heşt xalan de jî rêz kiriye. Îro salvegera çilemîn a Şoreşa Îslamiyan li Îranê ye bi sedhezaran kes li paytext Tehranê daketin qadan, dijberiya xwe ya li hemberî Îranê jî nîşan dan. Serokê Îranê Hesen Rohanî di dema pîrozbahiyê de xîtabî sedhezaran kir. Hesen Rohanî got, Welatê wan ji bo pêşxistina hêzên leşkerî û bernameyên her wiha roketên balîstîk li tevahiya zextên piraniya dewletên rojavayê jî dewam e. Alîkarê Fermandarê Supayê Pasdaraniyê Hisên Selmanî jî diyar kir ku hêzên xwe ji welatên Rojhilata Navîn paş de nakînin. Selmanî her wiha gef li hêzên rojavayê xwe ro got, Em li cihê herî dûr in li hemberî dijminan bisekinin, ew cihên yên ku dijminatiyê qet hêvî jê nakin jî em lê ne. Yekî Sibata sala 1979 an li dijî desthilatdariya Şah Pehlewî destwerdana bi serokatiya Ayatullah Xumeynî dest pê kiribû û yazdehî Sibatê jî bi encam bûbû. Îro li gorî çapemeniya Brîtanî û Îsraîlî hat eşkerekirin ku îstixbarat sê dewletên ku kariye zanyarek yê nukleerî yê Îranê bigirin. Li gorî rojnameya The Jerusalem Post ya Îsraîlî û Daily Mail û Sunday Express yên Brîtanî ku plana revandina zanyarê nukleerî di meha cotmehê ango beriya çar mehan de dest pê kiriye. Ew jî bi rêya pêlên koçberiyê ku di dema dawiyê de berê xwe didin Ewropayê. Li gorî agahiyên rojnameyan, îstixbaretên Îsraîlê ango Mossadê bi hevkariya îstixbaretên Amerîka û Brîtanyayê zanyarê Îranê yê bi temenê 47 salî beriya du mehan ji Îranê birine Tirkiyê. Di destpêka sala nû de zanyarê Îranê bi qaçaxçiyê gihiştiye Brîtanyayê. Her wiha beriya zanyarê Îranê li Amerîkayê were şandin, Brîtanî têkildarî bernameya nukleeriya Îranê de lêpirsîn pêre vekiriye. Li gorî rojnameyan zanyarê ku hatiye revandin destê wî di kuştina zanyarê nukleerî yê Îranê Mustafa Ehmedî û Roşan di sala 2012 an de heye. Hêjayî gotinê ye di wê demê de rejîma Îranê Mossada Îsraîlê tawanbar kiribû. Danûstandinên Yemenî Yemenî bi serpereştiya Netewên Yekbûyî li Urdunê dewam dike, li gorî lihevkirinên destpêkê wê 2200 girtî werin pevguhertin. Wekîlê Wezareta Mafê Mirovan ya Yemenê Mecîd Fedayî li jê ragihand ku danûstandinên Yemenî li Urdunê ji bo dosya pevguhertina dîlgirtiyên li ser lîsteyekê seretayî rawestiyane. Di vê lîsteyê de wê 2200 girtî di nava prosesa pevguhertinê de bin û hate gotin ev hêjmar wê zêdetir bibe. Çavkaniyên Neteweyên Yekbûyî ragihandin ku Nûnertiya Neteweyên Yekbûyî ji bo Yemenê Martin Gêrft hat hate Saneyê dabû. Serokê Komîteya Serokê Komîteya Dîsan a Belavkirinê li Hudaydeyê General Lorsing û Hûsiyan re bicive. Li gorî çavkaniyên siyasî, hevdîtin wê behsa belavkirina hêzên li Hudeydayê û her wiha vekirina korîdora ji bo derbaskirina alîkariya mirovî bi serpereştiya hêzên navdewletî bike. Li gorî aliyeke din, Gêrfit ragihandiye ku Hûsî ev pênc meh in enbarên genim li Hudeydayê dorpêç kirine, tiştê dihêle her wiha kifnê bigire û ev yek jî dihêle ku birçîbûna li herêmê zêdetir bibe. Venezuela di van çend hefteyên bihorî de di nava aloziyeke siyasî û kûr de digevize ji ber îhtimala destwerdana leşkerî serokê Venezuelayê Maduro xwe amade dike û hêzên taybet jî li ser sinorê Kolombiyayê belav dike, her wiha rê li ber derbaskirina alîkariyên mirovî jî digire. Serokê Venzewelayê Nicolas Maduro fermana belavkirina sedan hêzên taybet li ser sînorê Venzewela-Kolombiyayê da. Li gorî agahiyan, hêzên ku hejmara wan pêtirî 700 kesan in li derdora kantona Tatşêra bi cih bûne. Maduro piştî belavkirina hêzên xwe ên taybet twîtek belav kir û wiha got. Zilam û jinên me ên hêzên taybet pir perwerdekirî, xwedî exlaq in û amade ne li hemberî çi împaratoriyê bisekinin û ji bo xaka pîroz şer bikin. Bijî leşkerên welêt. Navgînên ragihandinê ragihand ku vê dawiyê artêşê pereke sînor ya bi Kolombiyayê re qut kirin da nehêlin alîkariyên mirovî ên navdewletî derbasî Venzewelayê bibin. Derbarê vê yekê de Maduro axivî û got. Em ne hewcedarî alîkariyên we ne. Eger bi rastî hûn li ber me dikevin cezayan li ser welat rakin. Di vê navberê de Ajansa Nûçeyan a Reutersê encama lêkolînên têkildarî bazirganiya zêr a di navbera Venzeweela û dewleta Tirk de eşkere kir. Li gorî vê di nava sala 2018 de desthilatdariya Maduro bi buhayê 900 milyon dolar zêrê xam firotiye Tirkiyê. Li Hindistanê ji ber alkola qaçax gelek kes bi jehrî bûne, di encamê de nêzî 120 kes mirine. Polîsên li welat jî li dijî bazirganên alkola qaçax operasyoneke berfireh dest pê kirine. Çapemeniya Hindistanê ragihand ku rojên dawî li herêmên Uttar Pradesh û Uttar Aksender ji bo bazirganiya alkola sexte gelek mirov bi jehrî bûne. Li gorî vê di nava sê rojên derbasbûyî de li van her du herêman nêzî 120 kes mirine. Her wiha hêjmareke zêde ji hê li nexweşxaneyê têne dermankirin û hin jî fikar hene ku hêjmara miriyan zêde bibe. Ji bo pêşî li bazirganiya qaçaxa were girtin polîsên Hindistanê operasyonên berfireh dest pê kirin. Heta niha di encama operasyonan de bêtirî 3000 kes hatine binçavkirin. Li Hindistanê her salê bi sedan mirovên xizan ên alkolê ji bazirganên qeçax dikirin jiyana xwe ji dest didin. Salane li Hindistanê 5 milyar lître alkol tê firotin û ji sedî çilê wê qaçax û sexte ye. Rewşa çalakger Yusuf Îba yê li bajarê Torontoyê giran bûye û ew rakirin nexweşxaneyê. Zêdetirî sed enternasyonalîstan ji bo şermezarkirina komploya 15 Sibatê û çalakgerên greva birçîbûnê ketin ser riya Strasbourgê. Hevserok û parlamenterên HDP'ê gefa faşîzma AKP û MHP'ê bi meşa xwe ya li Stenbolê vara derxistin. Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî çeteyên dewleta Tirk ya dagirker li Ezazê çalakiyek sabotajê pêk anîn. Wezîrê Parastinê ya Amerîkayê diyar kir ku DAIŞ'ê li cîhanê xwedî hebûneke xurt e. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya danêvarî û em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê ango saet 11 bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.